Dem baş xwendekarên hêja, em dîsa bi hevdu re ne waneyek nû. Ji xwe waneya me ya îro jî li ser wêjevaneke jin e. Ew jî stêrek diçirisîne di asîmanê wêjeya kurdî de. Ka em bi hev re li Nêrgiz Xanima Şarezûrî em bi hev re wê nas bikin. Navê vê helbestvana jin ji xwe Nêrgiz Xanim e. Keça Mele Şukrullah e. Ji xwe Şukrullahê Şahrezûrî ye. Di sala 1313 de li Şahrezûrê ji dayik bûye û li wir jî mezin bûye. Ji xwe Mele Şukrullah wê çaxê em bêjin wêna di mejarê helbestê de helbesta dinivîsîne yanî helbestvaneke bi nav û deng e, wêjevanekî ku bi nav û deng e û zanayî jî û navê wî jî em bêjin li herêmayî belav bibû, belav bûye. Ew jî yek ji helbestvanê zana ye û navdêr bû. Ji xwe serdema di wê serdemê de keça xwe fêrî xwendinê dike û fêrî zanistê dike. Dixwaze ku keça wî jî zanista a ola îslamê jî fêr bibe. Dixwaze çi zanista hebe li wê derê wêna fêr bike. Ji ber ku Nêrgiz Xanim jî jê re em bêjin amade bû û ji keçik zîrek û jêhatî bû, agahî zû digirtin û zanist jî zû fêr dibû yanî wek dibêjî zîrek bû. Ji ber wê jî di demek we kurd jî li pêş dikeve û nav û dengê xwe li welat jî belav dike. Û ev jî bû sedem ku dest bi helbesta bike û helbestên helbestan birêsin, helbestê evîndarî û helbestê xwedanasiyê û helbestên li ser xwezayê. Di vir de ristina helbestê pê re derdikeve. Di vir de Nêrgiz Xanim di temenê xwe yê 13 salî de ji xwe şû dibe yanî dizewice, dibe hevjînê em bêjin Ebdiyê Caf pê re dizewice di temenê 13 saliyê de. Piştre hevjînê wê diçe ser baweriya yarî, ji xwe me got Ebdî, ew jî dire ser baweriya yarî, di vir de ev wêjevana me jî bandor dibe, ew jî dixwaze ku li ser vê baweriyê bimeşe. Ji xwe baweriya yarî rêbaz rêbazekî wek got dibêje wek rêbazekî dipejirîne û li pey hevjînê xwe jî dire. Yanî dema ku hevjînê na dire em bêjin ser vê baweriyê ew jî bi hevjînê xwe bandor dibe û dire li ser bi hevjînê xwe re wek got dibêje dizewice. Em bêjin riyayî dişopîne. Wekî din jî Nêrgiz Xanim bi hevjînê xwe re diçe gundê Şêxanê û temenê xwe yê mayî jî li wir derbas dike heta ku diçe ber dilovaniya xwe. Ji xwe li gundê Şêxanê jî em bêjin Nêrgiz Xanim temenê xwe li wir diborîne. Wekî din jî heta ku diçe ser dilovaniya xwe dê li wir tê veşartin û gora wê jî ya pîroz li wir em bêjin bi cih dibe. Nêrgiz Xanim hin helbestên şêrîn xwe wek ku me got di pirtûka serencam de ji xwe Nêrgiz Xanim jî di wê pirtûkê de hatiye parastin an jî hatiye nivîsandin. Tevî ku ew jî mîna helbestvanên me an jî wêjevanên me yî din ku piranî berhemê wan winda bûne, nehatine çapkirin, lê tu bi ku nekî jî illa çend bêjin helbest ji va helbesta gihane heta roja me yê îro. Ev helbest di pirtûka dewreya Ebdî de jî em bêjin Lîza Xanim, Nêrgiz Xanim biborin, Nêrgiz Xanim helbestên bi zaravayê kurmancî jî ji bilî em bêjin te dît me li gorî dema borî me got ku bi zimanê zaravayê lorî an jî zaravayê em bêjin cuda helbest hatin nivîsandin. Vê carê bi zaravayê an jî kurmanciya a jêr an jî soranî, soraniya me yê îro bi wê zaravayî helbest nivîsandine. Ev helbest jî di pirtûka dewreya Ebdî de hatine tomarkirin. Helbestên wê jî em bêjin gelekî dilêş in, şêrîn û balkêş in. Yanî gelekî hestê wêna di helbestê de diyar in. Ji bilî helbestvaniyê jî di lêdana tembûrê jî de gelekî pispor û şehreza bû. Ka em li helbesta wêna jî binerin gelo di vê helbestê de Nêrgiz çi nivîsandiye? Ji xwe bi ziman bi zaravayê soranî ye. Biborin. Dibêje saqî li cem bade beda dersî rêgay çade deda mêrdan hemû li dewr paş rêman dikem geşt temaşa Qewmê bê min nebî bawer, neyêt bo cem yarî yawer, her ko her ke ko her ke bo yar xwey nekujî, xwînê le riya yar nerijê, her ke lem dîn yaqîn neka, bi dil le cem amîn neka. Ka em herin li malika di jî binerin, li vir di çi dibêje? Dibêje, Her ke negirê qewlê durust, bêdîn ew e wek pûtperist, her ke şikî bibî bi dil, bawer neke bêşa yê adil. Her ke li cem negirê erkan berast negirê dînê siltan, her ke biyar bida zar kirdeya naçe bo naw tewmar, nêrgiz her ke bibê kîne bêşik gomar, bêşik gomar û hem bê dîn e. Ka em li şîrova helbestê jî binerin ka di helbestê de çi şîrove heye. Ji xwe di vir de wateya wê jî ev e. Meyger li camxane û di nava civata xwedanasan de bade û peyalên şerabê bide me. Yanî li vir çi dibêje dixwaze ew peyalên şerabê ew ê ku mirov pê serxweş dibe dibê bide me. Wane û dersa baweriya me hînî me dikin hemû mêr li dora paşa kom dibin û li hev diciviyan û li me guhdar dikirin. Gelek gelekî ku bawerî wî bi me tune be nayê dîwana me. Yanî dibêje ew bera qe kêfxweşî hebe, bera baweriya me em bêjin em bi şerabê vexwin, bera em teban ne ew şeraba ku wek ku roja me îro tê naskirin na. Lê şeraba ku em bêjin mirov di eşqa xwedanasiyê de sermest bibe, bêtir têkeve hundirê wê jiyanê de. Dibêje ew civaka ku bi me bandor nebe, ew bera neyên dîwan dîwanê me an jî bera neyên rûniştinê me necivin. Ti kesê ku vê baweriyê tîne, baweriya yarî an jî baweriya ku em li ser dimeşin, kesê ku kêfa we ji vê baweriyê re tê wê tevlî me bibin. Wekî din jî ji bo yar nekuje xwîna xwe di riya wê de nerijîne, bawerî bi rêbaza me tune be, bi dil û can nebêje Amîn Durustkar û destpêş. Ji xwe di vir de dibê kesî go ne ji dil eşqê bike bera neyê nav me. Kesê go em bêjin riya rast nemeşîne bera kes neyê nav me. Yanî çi dixwazin bidin diyarkirin? Dixwazin nava civakê de bidin diyarkirin go evîna rast, eşqa rast, baweriya rast, karê baş em bêjin Di riya vê baweriyê de wek şîretan jî dixwaze bigihîne civakê. Ji xwe di vir de wekî din jî dibêje, dibêje wê çaxê ew weke pûtperestekî bêbawer e. Yanî dibê ew kesê ku ew hest di hundirê wî de neşixule, dibê wekî mîna pûtperestekî ye, mîna timsalekî sekînî ye. Her kesê ku di dilê wî de guman hebe, wê baweriya wî wê bi Xweda tune be. Rêz û rêçikên gel nas neke, her wiha wê dînê Xweda Xwedayê mafdar, heq û mezin be û bêjin dixwaze çi bêjî li vê de? Dibêje ew kesê ku civakê An jî baweriya. Civakê nas neke an jî heqîqeta civakê nas neke û şîreta li civakê neke helbet Xweda jî nas nake, ê ku edaletê nas neke helbet Xweda jî nas nake. Yanî dixwaze bi vî rengî xwe û civakê têxe olekê an jî baweriya Yarîsana ku ew wek baweriyekê rast û dad mendî tê de dibîne. Bi vî rêbazî ji xwe şîrove di helbestekê dike, helbesta xwe dide. A dawî jî dibê ey nêrgiz her kesê ku kîn di dilê wî de di dilê wî de be bêguman ji rê derketî û bêdîn e. Yani dibê ew kesê ku gumanê dike. Ji xwe ev mijareke gelo hinek hene wek baweriya xwe gumanê tê de dibînin. Ji aliyê zanistî de ji xwe ev tiştekî din e. Lê li gorî ku Nêrgiz gotiye, Nêrgiz Xanim, Dibêje kesê ku baweriya yê tişkî bê gerek gumanê tê de nebîne. Ber wilo gerek baweriya xwe pê bîne. Ka em li pirsên nirxandinê jî binerin. Nêrgiz Xanim kengî û li ku derê ji dayik bûye? Ji xwe me got Nêrgiz Xanim me got li ku ji dayik bûye, me got li Şahrezûrê û di temenê 13 salî jî de em bêjin zewiciye an jî şû bûye. Pirsa di dwayê jî dibê Nêrgiz Xanim. Pirsa yekê jî ji xwe me dîroka ji dayikbûna yê jî me diyar kiribû. Di 1313 de me diyar kiribû ku di wê demê jî çêbûye. Nêrgiz Xanim helbestên xwe bi kîjan zeravayî nivîsîne? Ji xwe me got kurmanciya a jêr. Ji xwe di berê de berê tiştek an jî ev gelek navên cuda cuda li ser zaravayên kurdî tune bûn. Yanî nedigotin soranî an nedigotin berê kurmancî dihat naskirin. Yanî kurmanc an jî kur kurmanc an jî kurmancî yanî heger em di Ehmedê Dixanê de binerin kurmancî hatî dîtin. Heger em di Nêrgiz Xanim de an jî wekî din binerin kurmanc hatî dîtin. Yanî kurmanc di gelek cîha de wek kurd wek têgeha kurd ji xwe hatî dîtin. Lê piştre ji xwe ev nav li van zeravayan hatine kirin. Pirsa siyayî jî dibê rola wêjevanên jin di dema me ya îro de hûn çawa dibînin? Heger em vê pirsê jî bikin ji xwe ev jî cihê ku mero karibe bêje cihê pirsê ye. Gelo wêjevanên me yî di wê demê de çawa bûn, asta wa çawa bû, çawa em bêjin berhem nivîsandine, çawa li civakê şîret belav kirine, çawa zanist em bêjin civak perwerde kiriye. Gelo di roja me yî îro de di wek îro em di şoreşa Rojava de ne an jî li her çar perçeyê Kurdistanê jina Kurd gelo ew asta ku jinê wê demê, wê ciwanê wê demê tê de bûn, jinê vê demê jî gelo gîhan wê astê an ji wê astê jî hê de bêhtir in. Gerek merov vê jî bike mijarê lîkolînê ka berhemên vê demê çawa ne, di mijarê rexneyî de mero derbas dike, di mijarên berçav re mero li van berhema jî binere û kesên ku va berheman dinivîsînin jî mero lê binerin. Ji xwe em pirs jî me bi dawî kir ka em hinek agahiyên wêjeyî jî hene em bi wan jî bi hevdu re temaşe bikin. Pênaseya rêzbendê, ji xwe rêzbend ew jî em dixwazin wek pênaseyekê jê re bidin. Rêzbend wekheviya dengên peyvên ku wateya wan ne wekhev in. Di dawiya helbestê de rêzbend an jî qafiye bi zimanê erebî jî tê gotin qafiye tê gotin. Ka em li taybetiyên rêzbendê binerin. Di her rêzikê de em bêjin rawestîneke ahengî pêk tê. Yanî di her rêzikê de û rawestekî heye ji bo xemilandinayê na ji bo xweşbûnayê tê de derbas dibe. A di jî dibêje rêzbend dibe sedem ku helbest bi awayekî asayî di bîra mirov de bimîne. Dema ku helbest bi rêk û pêk, bi aheng, bi awaz, bi rîtm dema tê gotin, helbet rasterast bandorê li hişê, li bîra mirov dike û di bîrayî de dimîne. Di aliyê wateyê de. Rêzikên ku ne balkêş in bi hev ve dikin. Yanî rêzikên ku ne balkêş in jî bi hevdû ve dikin, bêjin di aliyê wateyê de. A dijî meselen ji bo peydakirina hizrên nû dibe alîkar. Meselen dema hizrik nû hebe dikare bi rêbazekî helbestî an jî Di veşêrê tê xendirê helbestê di bi rêbazekî xeza an jî mecaz, elmuhim ti fikra xwe bigînê dê di riya helbestê de dikare rasterast li wê civakê bela bike. Gotinên xweş ji helbestên re peyda dike. Meselen heger em bala xwe bidinê dê peyvên xweş ê hilbijartî. Eger meriv helbestê binere, helbest wek dibêje mîna gotixaniyekî ava bike. Eyn wek wî xanî divê bi rêk û pêk be, divê em bêjin mewzûn be, divê pîvanê na rast bin, gotinê hilbijartî bin, piranî wateya wê xurt be, pirsgirêkê çareser bike, em bêjin pirsgirêkek hev nîqaş bike, ev giş mijara helbestê ye. Ji xwe di vir de em mînakê li ser rêzbendê bînin. Ji xwe dibêje çi? Dibê silavê min li Laleşk in, li bajarên min î xweşk in, pîroz e av û xaka te, çira çava li min reşk in. Ji xwe di vir de jî de em dixwazin çi bidin diyarkirin? Ji xwe ev lêker, ev lêker û cînav evana nabin wek rêzbendê an jî wek qafiyê. Di vir de em rêzbenda xwe di kurd de saz dikin di laleş, xweş û geş de. Di vir de jî ji xwe mînaka rêzbendê ev e, di vê wate tê de hebe, Silavê min li Laleş kin, Laleş beriyana ji xwe em ser Şêx Adî em axivîn, Laleş ku bajarê Êzîdiyan e, Got Kabe wek Kabeya an serdangeha Kurda jî tê nas kir. Li bajarên min î xweş kin. Ew bajarên Kurdan, ew ê bi nav û deng, ew ê xweş. Ev wek kesekî got dixwaze silavê xwe ji war bişîne. Dûr dibêje çi? Pîroz e av û xaka te. Ji xwe axa vî welatî pîroz e, ava vî welatî pîroz e. Her tişt di vî welatî de em bêjin peyda dibe ji avê, ji şînkayê. Ji betrolê, ji dara, ji her tiştî, her cûreyî peyda dibe. Wekî dî jî divê çira çavan li min geş kin. Yanî di vir de çi dixwaze bêje? Dixwaze bêje, dixwaze vî welatî em bêjin serbest bibîne, vî welatî azad bibîne, vî welatî wek welatê Kurdistan, wek welatê derdorê jî bibîne. Ji xwe di vir de em gihan em bêjin realîzm ew jî wek ekolekê wêjeyî tê dîtin. Em dixwazin ji xwe di waneya borî de em ser klasîzmê axivîn, gelo îro realîzm ew jî me got ev ekol li dijî hevdu derketine. Ji xwe realîzm di sedsala nozdan de derketiye holê. Realîzm tevgereke wêjeyî ye a bi rastiyê ve girêdayî ye. Yanî tiştê heqîqî. Tiştê heqîqî ve girêdayî. Me got klasîzm xwe dispêre tiştên kevneşopî ema realîzm tiştê li ber bi çav. Yanî tiştê ku hene baweriya xwe bi wê ve girê dide. Yan jî tê wateya em bêjin rastiyê. Realîzm dixwaze nivîskarê wê jiyanê em bêjin her weke tiştên heyî bigire dest. Em bêjin li gel wê jî çîneke li gorî realîzmê divê nivîskar rast be û li ser hîmê rastiyê tev bigere. Yanî divê piranî li ser hîmê rastiyê tev bigere. Ne ku li ser aşopan be. Em bêjin Balzac an jî Gostave an jî Gostêv ew jî xwediyê vê em bêjin vê rêbazê ye. An jî Flaubert û çend wêjevanên din hene, nivîskarên navdar in ên pêşengên vê ekolê kirine. Ê ku ev ekol dane pêş û wek ku dibêje li ser xebitîne di sedsala nozda de ji xwe parêzvanê vê tevgerê tevgera realîzmê ne. Ka em li rêgezên realîzmê binerin. Giringiya giringiyê dide belge û çavkaniyan. Meselen. Li vir divê belge hebin. Meselen em mînakê bînin. Heger belge û çavkanî tune bin li ber desta, ev ev ekola hanê xwe tê de nabîne û dibêje ev ne rast e, dûrî baweriyê ye. Yanî divê destpêkê belge hebe û divê çavkaniya wê belgeyê jî hebe. Ji ku hatiye? Tamam. A di dua di jiyana rojane de bûyerên rast çêbûne û mirovan di wan bûyeran de em bêjin mirovên ku cih girtine weke heye radigihîne. Yanî em bêjin dema ku bûyerek çêdibe divê li ser bûyerê bisekin û wek ku çêbûye eyn wê wê bûyerê ragihîne. Çênabe tiştekî berfireh û xeyalî jî têxê vê. Wênekirina em bêjin hawîrdorê bi hemû tiştên wê yên biçûk weke pesin, em bêjin pesin, cil, deng û reng. Yanî hemû tiştê meselen bûyerek çêbûye. Divê di wê bûyerê de em bêjin derdorê binere. Reng û deng û hemû alavên li derdorê divê gişî tê de wek belge bê dîtin û hawirdorê jî em bêjin yanî binivîsînin. A çara dibê nivîskar nerîna xwe yên kesayetî vedişêre. Bûyer û lehengên bûyerê bi awayekî bêalî didin têgihandin. Yanî bala xwe bidinê dê kesê ku ji xwe vê bûyerê dinivîsîne wek ku dibêjin nerîna xwe ya kesayetî vedişêre. Yanî çêna bi nerîna xwe yî a kesayetî derbas bike. Divê nerîna xwe bide alî li gor bûyera ku çêbûye. Ev jî ji bo tiştê ku çêbûne divê bê nivîsandin. Çêna bi ew kesê hanî nerîna xwe bide. Îhtîmal nerînekê bide ne li gor wê bûyerê nerîna xwe bide. Ev jî dikeve nakokiya de. Ji xwe a pênca jî çi dibêje? Divê di têgihandina bûyeran de têkiliyên ku bûne sedem û encam encaman bingeh digire. Ji xwe dîsa ev ya şîrove dike. Divê di têgihandina bûyeran de meselen û di têkiliyên ku bûne sedem û encama encaman bigihîne digire digerin. Meselen di vir de çi dixwazî bêje? Divê destpêkê em bêjin têgihandina bûyeran. Divê baş ew bûyerê bên em bêjin şîrovekirin, bên lêhûrbûnkirin û têkiliyên ku bûne sedem. Gelo ev bûyer sedema yê çi ye? Çi pêr bûne têkilî di nav wê çi çêbûne heta ku ev sedem çêbûne û bike encamek em bêjin û bigihîne em bêjin bigihîne dera ku bê pêwîstî pê hebe. A dijî li şeş dibêje li ser aliyên neynî ên weke vaje yanî mantiq, xerab, stemkarî û kedxwariyê radiweste. Li vir bala xwe bidinê dê mînak tiştin hene mantiq wek mantiq tên dîtin dibêje li ser wa sekine û li ser xerabiyê û stemkariyê jî û ser kedxwariyê jî radiweste. Yanî tiştê ber bi çav. Meselen em bêjin li vir desthilatek desthilatdarek heye kedê dixwe an jî zilmê li gelê xwe dike divê ew bûyer rasterast bê nivîsandin wek ku tê dîtin. Yanî çêna bi xwe ji ber wana bide alî. Li vir jî pirsên nirxandinê hene. Realîzm kengî derketiye holê? Ji xwe me got sedsala nozdan de derketiye holê. Ji xwe çend ekolên me hene yek li dijî a di derdikeve lê ev jî nayê wateya ku yek a di ji holê radike ne a yek a di tekmîl dikemilîne. Ji ber wê jî realîzm derketî. Piştî ku klasîzm derket realîzm jî derketiye. Pêşengê realîzmê kî ne? Ji xwe me navê gelek wêjevana jî ew gelek ku pêşengiya wana kirine me di waneyê de navê wan gotine. Rêgezên realîzmê jî çi ne? Ew jî şeş rêgez me li gorî şîrovayê jî me şîrove kirin. Ew jî hûn karin taybetiyên rêgezê wê de hûn bibînin. Yanî em karin bigihên dawiya vê waneyê û heya ji xwe bi hêvîdar im ku we bêjin sûdek baş jê girtibe ji xwe ev wane di pirtûka em bêjin waneya dawî ye a pirtûka refa dehan û ji xwe di. Bi vê waneyê em digihên dawiya vê pirtûkê û em hêvîdar in ku hûn we sûdek baş jê girtibe û heta bêjin werzek din jî hûn baş di van mijaran de bixebitin, mijarên bêjin ser wêjeya kurdî û ser wêjeya cîhanî bi giştî hûn baş wêjeya xwe nas bikin. Heta waneyên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.